Aştî û pêkvejiyan û qebûlkirina hizr û nerînên cuda cuda yek ji erkanên serekî yên ola Êzidiyan e. Êzidî li her cihekî bê li gel pêkhatên dî vê hizrê cêbecî dike. Devera Başik û Bazan jî wekû devereke ku bi tiriya wan Êzidî ne vê hizra Êzidiyatiyê li gel pêkhatên ji xwe cida cêbecî dike. Di Êzidxanê de em ê behsa pêkvejiyanê li Başik û Bazanê bikin. Xelkê Behşîk û Be'zan sê milet heye, Êzdî, Misilman, Fela. Daîş Silmî berî sedsala û bitir ferq nîne. Kes nizanim eva Êzdî ye, eva Fela ye, eva Misilman e. Daîş gel wan e wekî birayetî, wekî birayetî ferq nîne. Niha wextê munasebe dihêt îd e dê çima nik wan e. Ew diêt nik min. Gelek alem diêt ji Bexdaya û ji Besra û ji Tikrîta û Mûsil êtî Behşîk wekî Iraq musexer. Ferq nîne Daîş wekî êk û du sohbet kir geleke gel wan e. Ferq nîne misilman e ew falan e ew êzdî ferq nîne wekî êk û du birayet ê. Xelkê Başîkê û Behzanê sê pişk in. Pişkek misilman in, pişkek krîstiyan in falan e û pişkek êzidî ne. Hata noka ewa çend sal in emrê me me nebîstiye çû êrîşe nav xelkê de çêbûye sebeb ser dînî bit yan ser zimanî bit. Em hemî wextê cejna bisilman em hemî cejnê dikin û kêf dikin bi vê cejnê. Wextê cejna krîstiyana bit hem tu dibînî xelkê her du gund de wekî êk vê cejnê pîroz dikin. Wextê cejna Êzîdiya şik hemî xelkê Başîkê û Barzanî û Êzîdî yanî çû ferq û cudayî nîne avay bisilmana, avay krîstiyana, avay Êzîdiya. Yanî heta cil û pergê me wekî êk bûn. Cejna bisilmana em hemî kêf dikin û bi cejnê re dibin. Cejna krîstiyana şiki mesîhiya hem wekî êk û cejna êzidiya. Heta noka tu pirs bikî ji xelkê Başîkê û Behzanê êzidî fela bisilman çû êrîşê çû mişkîle çênebûye sebeba wê dîn bit. Rastî Başik û Behzan devereke geleka ya dêrîn û kevn e û peyva hem cara ewil dê êne navê wan. Başîk ku gelek tefsîr lê kirîne. Bes her tefsîreke qewî û ya bi hêz ku wextê dibêjin Başîk Yanî bêjin medxel yanî derwaza bo çiyayên Kurdistanê û behzan jî ji mêj de vî navî tête nasîn çunga ilm û qewl û beyt û qesîdêt Êzdîxanê li vê deverê ne. Çunga qewal wekî gotî akinciya wan û hebûna qewala wê li behzanê. Bêje dibêjin li ba zan yanî li ba wan zan ilm ilmê ê Êzdîxanê. Ev devera ji kevin de. Bi xwe cihê Êzdiya ye. Bes dîsa jî du ayînê dî jî tê de li gel wan de dijîn. Wekî Mesîhiyekan, wekî Misliman. Bes çê nisbeta Êzdîxanê teqrîben heftî sedê ne û 20 Mesîhî ne û 10 Misliman. لە باشیک و بەعزان فەرق و جودا نینە. ئیزیدی، بسڵمان، هەموو ئێکن. گەل گەل ئێک و دوو سەردانە ئێک و دوو دکەن ل ل تازیە ل نەخۆشیە ال هەموو تشت نا کەس نینە بێژیت ئاڤا ئیزدیە ئاڤا بسڵمانە ئاڤا فەلایە پێکڤە ژیانەکە بەردەوامە ل ناف خەلکێ باشیک و بەعزانێ. خەلکی باشیک و بەعزان یعنی کەڤن دە کێم بوون زێدە زێدە خەلک زێدە بوون و عالەم هاتەنۆ کە چوو مشکیلە نەف ئیزدیە و بسڵمانە و فەڵا شێ نەبوویە هەتا وی وەختی کەس تعدل کەسی ناکەتە کەس خاتری کەسی ناکەتە پێکڤە ژیانە و عالەم بخۆ بەردەوامە بشۆلێ خۆ و ئەوە خۆ کاری خۆ و تشتەکی تو دبێژی زەحمەت نەفمە نینە هەر یەک و سەر دینی خۆ. وەلاشکەنورانی ببینن هەرێ دا سدق و بهلێلێ زەروەرینێ خەم و خەیالێ دلێ خۆ پێ برەبینن گۆڤانەکە دلێ بەس کۆمەندار هەیلۆل وەیلۆل ئەی لاڤێژ لاڤژ وەلاشکە نورانی ببینایە ئێزدی تو زانی ئاینێ ئێزدیاتی هەما هەماش ڤێ سەبەقێ قەولی وەختت بێژن هەگەر تە خێرەک دابێ و لە ئاڤێ بەردابێ نک خودێ هەندا نابێ یعنی خێرەکەی بکە خێرەکەی بکە و پرسیار نەکە بۆ کێ ئەف خێرە سەراڤێکی چونگە کوت ناسیارن و ناودارن ئێزدی ئاشتی و تەسامح هەردەم و هەردەم تەسامح لەگوان هەیە خۆ گەل گەل هەموو ئالیە. تعاملی ئێزدیت بێ دەرێ تعاملی هەموو مەسەلەن بسلمان بێت مەسیحی بێت شەبەک بن هەموو خر چنە بایەک و دۆ مەسەلەن یان و تەفریقە نینە ئابەد ئەبەد تەفریقە نینە یان هەموو چنە نک عیدت وان بێت تەوافت وان بێت عیدت وان مەسیحیا بێت ئێت بسلمان خر هەموو چنە بایەک و دۆ وەکی شەرتەکە دینیە دینیەل با ئێزیدیت بەعشیقێ بخۆ و بەعزانێ و مەسیحیا و بسلمانێت ڤێ دەرێ یان و شەبەکێت ڤێ دەرێ شک. ئێزدی بەری 300 ساڵە ئێزدی هەیە جێ وانە جێ ئێزدیە ئێزدی بترن اش بسلمانە بترش بالفەڵەیە بەری داعش تعاملی وان گەلک گەلک باشە گەل وانە گەل سێ ئەنۆ بەحشیک و بازان سێ ملەتە گەلک باشە و بەری داعش هەم باش بن گەل وانە یان فەرق نینە ئەو صحیح بسلمانە بەس نەو گەل هەم رەڤین کە کە خلکی بەحشیک و بەعزان رەڤی ئەو فەڵا رەڤی و بسلمان ڤری رەڤی وەختی ئەم زڤری ئەو شک جۆ زڤرین. چێت بت ناڤ ئێزیدی و ئێزیدی موشکلە چێ بت بەس ناڤ بسڵمان و ئێزیدی چێ نەبووە ناڤ مەسیحیا و ئێزیدیا و مەسیحیا و بسڵمانە چێ نەبووە چوو موشکلە تەفاهمە و حەزش ئێک و دۆتکن و خێرا ئێک و دۆدڤێن و وەکی براینە الهێرا لێزیدا نۆکە تولباشی کە بگەڕی دەسێ کەسا بینی ئێکی فەڵا ئێکی بەسڵمان ئێکی ئێزیدی تو ژێک ناس ناکی زمانێ وان جلوپەرگێ وان هەمی تشت نک ما ئێزیدیا ئەف تشت چێ نەبووە و نک مەسیحیە چێ نەبووە نک مسلمانە ئەنە فەرقی هەیە ناڤی و. Yanî çû ferq û cidayî nîne, çû muşkîle çê nebûye bi sebeba dînî nav êzidiya qedrê êk û do, îhtirama dînê êk û do dikin, îhtirama cejna dikin û ev tişt yanî çû arîşe nîne nav xelkê Barzan û Başîkê sebeba wê dîn be. Ev devere tûşî gelek fermanata bûn. Herîş kevin de Êzdî tûşî fermanata bûn. Berî sedan sala ferman hata dewla Osmanî wekî gotî û ew welatê wekî dibêjinê te cîran û dewrûber fermanata bi ser Êzdiya rakirin ka tu ka ji ber çi her bes ku ayîna xwe bigorînin. Lê qet neşiyan Êzdî her her muerez bûn û toşî bûn li van fermana berê xwe dane çiyayê, berê xwe dane geliya, berê xwe dane şikefta û dînê xwe negorandin. Bêje tu dibînî niho bo nimûne gelek care tu çiye gundekî Êzdiya emrê vê gundî 500 sal e lê 20 mal e. Ji ber çi 20 mal e? Ji ber ku hatiye cînosayîdkirin, hatine îbadekirin ku ji vê vê gundê îhtîmala du mal sê mal êt êt qurtal bûyîn çûne çiyayê ji nû vegeriyan gund dîsa damizrandin yanî dîsa gund bo xwe ava kirin. Vêca seravêkê wê dibêjime te devera Başîkî devereke geleke giring e û geleke dîrîn e û geleke bi mêjo ye û tu dibînî ber çavê xwe hema bes qup nîzîngî 25 qup û mezargeh li daxilê Başîk û Behzanî heyne. Ev e jî delîl e ku devereke geleke giring e û geleke ev mêjo ye û kevn e. Hemû hatin vegeriyan bi quwet vegeriyan ne besenahî. Çengu DAIŞ me naşkînet. Rastî bi zûterîn kat em wextê pêşmergê qehremanî xelkê Başûk û Bazan tehrîr kiriye, xelk zûtirîn kat hatin û vegeriyanin malê xwe û ava kirin û qubêt xwe hemû ava kirin. Rastî DAIŞ yani hûn zanîn DAIŞ ne beşer e. DAIŞ wehş bû hatiye hêre divêt ev pêviya jiyanî xirab diket û rastî çû tesîr li me nekiriye. Heta noka em pêkve jiyanê dikin û çûne nêk êk û dû û teamulê baş li gel êk û dû dikin û DAIŞ tesîr li me nekiriye. Êzdî gelekî mutesamihe. Yanî gel ayînê dî gelekî bi aştiye. Gelekî pêkvejiyane. Yanî bo nimûne hema piştî vegeranan ji DAIŞ. Yanî te çavê xwe dî çawa qubêt xwe qubêt me hemû hatîne xerabkirin û malêt me hatîne sotin û û hatîne talankirin û wêrankirin û malek nehêlan heger na pêk ve tiştek nema nehiştin nebirin ji der memel û mesna û ew tu zanî başêkê navdar e bi tirşî û zeytûn û û raşî gelek mesaneyê wan hebûn û û menteqê tijî dikirin. Wextê DAIŞ hat hiştin pêk ve tiştek nehêlan. Dîsa jî başî vegeriyan, xwe bi xwe ava kirin, dikanê xwe ava kirin, malê xwe ava kirin, meamil û ewê xwe wekî gotî ticaret û bazirganî û karê xwe zivirîne ser karê xwe wekî berê û bi qewettir jî û niho jî tu ber çavê xwe dibînî teqrîben heta bi 95 sedî ku vegeriyane ser hal û malê xwe, ser şolê xwe, ser karê xwe. A teayişiyê û a selamiyê ev Ji ba qudreta Rebbilalemîn teayişê bi wan dikin. Qudreta Rebbilalemîn teayişê dikin. Ne ew yani em hemû pêketxweş in. Xelkê Beşîqê û Berzanê gelekê pêketxweş in. Tade kirin li vê derê. Mal wêran kirin tişta û dizîn êd melet alemê. 2014. Yani gelek xesaret bi Behşêqê bû. Berê gelekê dinya xweş bû. Alem çût hat, sefra, siyahe li vê derê hatine vê derê, ji Bexdayê hatin, ji Besrayê hatin, xir yani ji Duhokê hatin, Silêmaniyê. Ez sefra wan lê re xweş bû gelekê siyahê bû. Menteqeke Behşêqê ez siyahê ye. Motonê wa şirîn e. Niha gundê me şirîn im. Ne wekî berê ne wextê nizûh û gelek alem muanet bit, bi îcar bit, bi rezalet bit. Gelek yani alem em xwe li xetarê bû wextê nizûh û xetar ji wa mêr in texsîr nake Xwedê şîxadî û xêra wan qebûl bik texsîr nake gel min mal û tirimbêt dane. Bes wextê em tehrîr bû Behşîk û Be'zan ewil hatiye Behşîk û Be'zan wextê xidmete zû em hatin wextê alem hatine dît xelkê Behşîk û xidmetkar quba û baqiş kir û çê kir û gelek mutewî heyne xelkê Behşîk û Be'zan talib û û doktor bû û muhendis bû paqij kin gel belediye Behşîke. Êzidî miletekî xêrxwaz e, miletekî pêkvejiyan e. Yanî min kom kirin tekstê dînê Êzidiya nêzîngî sed tekstî û dua şikim Ew hejmara û beyta Êzidiya hata noka min hemî xwendîn min nedît êk peyv bikuje. Setê kistê dînê Êzidiya bikuje ke şer nîne. Hemû xêrxwazî ya. Dînekî xêrxwaz e. Yanî çu ferqî nîne nav Êzidî, nav Misilman, nav Mesîhî. Çunku dînê me dînekî xêrxwaz e, dînekî pêkvejiyanê divêt. Nevêt çu ferq û cuda habit ne vî miletî û vî miletî. Em ê ser vê xalê sekinin. Zimanê halê Êzdîxanê pêk ve zimanekî kurmancî ye. Eva çû ax ser de dîne, çû çû îşkal ser de nîne. Niho hera Êzdiyêt Ermîniya û Êzdiyêt Mesqofya û Êzdiyêt Corciya û Êzdiyêt Rûsya û Tirkiya û Îranê û Iraqê û Sûriya hemû zimanê wan çi ye? Zimanê kurmancî ye. Bes niho dê şaqisma bî ji ber çi ku Êzdiyêt başî ku behzanê zimanê xwe hinda kirîne. Ew zimanê xwe hinda nekirîne we înnema tûşî gelek firmanata bûn. Min gote te ji ewilî ve dîn û sinceq û def û şibab li başî ku behzanê hatiye peydakirin. Çunga şebab û sinceq li nik wan bû, behra wan ya mezin bû ji talankirinê. Behra wan mezin bû ji firmanata û ji kuştinê û ji te'dakirin. Vêja sera vêkê wextê derbeder bûn, her gav wextê fermanata çi dibûn, derbeder dibûn. Çon koç dikirin, wekî gotî cihê hêlan û çon. Wextê hatine ve li gel mesîhêt êt menteqê ji dûr û Tikrît hatibûn. Mesîhî bêje ev lehce niho em pê diaxivinê erebî ha wekî nîzîgî tikrîtî ye û mislawî ye ku birayê me êt mesîhî ji dûr û tikrît gel êk îş bûn û wekî gotî jimara êzdiyan kêm bûn piştî firmanata bêje zimanê wan winda bû û guhorî vî zimanî niho em pê diaxivin ê erebî wekî gotî tesîran birayê me êt mesîhî û dîsa jî êt bisilman êt Mûsilî. Bêjit hege te xêrek kir û ber de avê nik Xwedê hinda nabe. Yanî heger meselen tu êzîdî tu xêrekê dikey ber de avê nik Xwedê hinda nabit. û heke te xêrek kir pîsyar neke tuşkî dînî. Yanî nûke ez xêrekî li gel êkî dikem. Min dît êkî feqîr belengaz e, halê wî nîne. Wextê ez xêrekî li gel wî dikem heq nîne ez pîsyar dikem tuşkî dînî. Heme êzîdî bit, heme fela bit, heme çî bit ez xêrê xwe dikem ne pîsyar nakem tuşkî dînî. Yanî wextê cejna bisilmane têt em cejna wan pîroz dikin. Wextê fala tên em cejna wan pîroz dikin. Ewan şik wextê cejna êziye tên ewan şik tên pîroziya me dikeyn ferq û cuda nîne. أو مراسيم الدينية مختصرة قل ملت أخو نو خلكي بحشيك من مراسيم هينا مختصرة قل إزديا الفلا قل وانا بسلمان قل وانا بس بشتي پشتی مەراسیم وەختی عیدا دێ چما نکوانە پیرۆزیت پێ ئەو دێ ئێت نکمە. نا خلکی نهۆ خلکی بەحشیک و بەعزان بسلمان جیرانی مەیە هەم رەڤیکەڤە وەکی من ئەم چۆ زڤ وەختی ئەم هاتن گەلمە هاتن. خود سەقافات ئەوانە خۆش بوو تەقالیدێ دوانە خۆش بوو چونە بایەک و دۆ یان و خر تشتیان تشتێکی کە بگەن ئاو بەحشیق بێ ئاو بازان بێت خر هەموو چونە بایەک و دۆ پرسیارە یەک و دۆت کرێن ئاوی چاوایە ئابەت یەکی غەریب نەتێلن نک بێنە بەحشیقێ و بێنە بازان هەموو ڤەگەرێنە فەڵڵە ڤەگەڕیانە بسڵمان ڤەگەریاینە ئێت بەحشیقێ ئێزیدی ڤەگەریاینە فڵەکی نا خاڕکی ئەو شک دێنە ڤێ دەرێ مارێت وان ڤێ دەرێ نا بەرداین تەرکەما وارێت خۆ داینە. ئەغلەبیە تاوان نهوکە ڤەگەریاینە ئەغلەبیە یانو سەدی نۆت ڤەگەر نۆت هاتیە ئەغلەبیە تاوان هەموو ڤەگەریاینە گەل و نها ئەو شک دێ ڤەگەرین نش ئەڵمانیا و شکا ئۆڕۆپا بێ و کا بنێل کی دەری بێت هەر دێ ڤەگەرینە سەر وارێ خۆ تەرکا وارێ خۆت نادێت.